Bamernê kevte Bakurê Dihokê rexê wê ev deverên gund û nahiye û deverên li rex û dûrên Bamernê wekî Sersikê dikevte Bersingê Bamernê. Cêwa Şêx Pêramîz kevte Rojavay, Eredina kevte Rojhelatî di binda Kanîka ye, Şêx Memo ye, li piştê jî li pişt Bamernê Gîlka ye, Bazê ye. Bamernê li ser astê devera Bedînan her wek ku me gotî bi kaniya rewşenbîrî dihête naskirin. Boçî em bêjîn kaniya rewşenbîrî? Eger berexineyne devera Bedînan hemiyê Zêdetir Bamernê kesên rewşenbîr jê rabûyne, kesên şair jê rabûyne. Eger tenê şairên klasîk jê jê bihijmêrîn, destnîşan bikin evên berhem li paş xwe bihêlan ku 11 12 şairên klasîk hebûyne. Cudatir ji hemî deverekî dî. Yanî çawa eger em bêjîn cihekî wekî Zaxo dibêjin kaniya hunerê devera Badînan e. Yanî heta ku evên Zaxoyî dibêjin yê ji ava xabîrî vexwarî Dibîte hunermendek. Hizra min jî yê ji ava Bamernê, yê ji kaniya Bamernê vexwarî dê rewşenbîrek jê peyda bîtin. Nimûne jî me hene kesên bilîmet û şareza ji rabûyne bi nekoka wan yan hêlîna wan ji Bamernê peyda bûyne. Wekî bo nimûne Ehmedê Nalbend ku babê wî her zarokînî li Bame hatiye Bamernê û Ehmedê Nalbend li Bamernê ji dayik bûye û Ji kaniya Bamernê vexwariye heta ku ev bilîmetê jî çêbûy. Wekî dî bo nimûne Seydayê Salih Yûsivî. Seydayê Salih Yûsivî babê wî li Bamernê bûye û dayika wî wekî Seyda Fatma jinkeka geleka xudan şiyan bûye û xelkê Bamernê zarokên Bamernê hemiyan li defê dixwand dersê dînî dixwand. Yanî ev seyda ev seydaya bo Seyda Salih Yûsivî may ew seyda henê ji Ji paşnavê dayika wî bû maye yanî heta nûke dibêjine Seyda Salih Yûsifî. Eger em aliyê rewşenbîrî bi tenê bigirîn ji Bamernê ji ber ku mêjûa Bamernê geleka kevn e û hem ji şînwarên wê bigire gelek bûyer û bûyerên mêjûyî û yê şînwarî yê tê de çêbûn. Tenê em dê aliyê rewşenbîrî girîn. Wekû me gotî Bamernê ji serasê devera Bedînan cihekê rewşenbîrî ye. Ev ê jî egerên xwe hebûyne. Eger berexideyne mêjûa Kurdistanê hemiyê her cihekê rewşenbîr lê rabin yanî zana lê hebûyne, kesên mala lê hebûyne, kesên ayînî lê hebûyne. Bamernê jî ji ber ku tekiya şêxî lê hebûye, şêxî jî şêx wek terîqeta Neqşebendî li vê dirkê bûye li devera Badînan hemiyê. Xelkî qesta Bamernê kir. Yanî berî Duhikê bibîte parêzgeh jî Bamernê wek malbendekê bazirganî tate niyasîn. Ji ber ku ji hemî rexa ve dihatine Bamernê. Bamernê taybetmendiyeka di jî cudatir e hey ku cudatir bîtin ji deverên dî. Bamernê ser çi eşîreta ve nebûye. Yanî em çawa bêjîn hemî îcax û eşîreta yê li Bamernê heyn ji Dûskiya bigire Berwariya û Rêkaniya û Mizîriya evên henê heku ev xelîta henê yan ev têkele henê xelkê henê heku hemî li cihekî xir vedibin. Tu hizra çi bike? Dê rewş û tîtalên wan cudatir bin, dê axiftina wan cudatir bin. Evê henê hemî Di navêk de min dê tiştekî cudatir peyda bîtin. Yanî em şên bêjine te dê rewşenbîriyeta teqebûlkirinê di nav Bamernê peyda bîtin. Ev jî taybetmendiyeke bû bo bajêrîbûnê. Bajêrîbûn kengî peyda dibîtin? Yanî bajêrîbûnê û gundatiyê çawa ji tê cudakirin? Bajêrîbûn ji ber ku gelek astên xelkî tên, rewişt û tîtalên cuda tên, gundê cuda tên, eşîretê cuda tên. Ev ê tenê heku hemî têne di navêk de. Bîeka nî, jîngeheka nî peyda dikin, jîngeheka nî ya mirovatiyê peyda dikin, adat û teqalîdên nû peyda dikin, adat û teqalîdê beya bigire, yê daweta bigire, yê şahiya bigire, yê seredana bigire, yê tarîkariya bigire. Evên henê hemiyê taybetmendiyek da Bamernê ku cudatir bîtin. Evê jî zayden gel vê jî her wek ku me gotî. Em dê aliyê rewşenbîrî girîn. Gelek şair ji vê dirkê rabûn. Eger tenê şairên klasîk bigirîn ku van şairên tenê de min bi xwe wek êk ji nivîseran min du pertûk ser şairên Bamernê çêkirîne êk ya Husnî Bamernî wek hozanvanekê milî û ya duyê jî şairên Bamernê ku 11 şairên klasîk bi xwe vedigirîtin. Min ser sê. Sê teweran dabeş kirin. Yanî her dîf wek mêjûyî komî kirine sê cîn. Ya êkê wek mala Necmiddîn, mala Ebdurehman, Husnî Bamernî ev û Şêx Yasidîn ev em kirine êk cînek û cînê duyê Ehmedê Nalbend û Husnî Bamernî û cînê dîfrajîk nalbendê biçîk bû Ebdullah Mala Hesenî, Mihemed Elî Tovî ev jî min kirine cînekê dî. Min hizir kir ez wek êk ji nivîseran min hûzanvanê Kurd de gelek şairên devera Bedînan hatibûne xirvekirin. Tenê Husnî Bamernî û Şêx Yasedîn tê de bûn. Husnî Bamernî jî Mixabin tarîxa wî xelet hatibû tê de nivîsîn. Yanî nivîsîbû xelkê gundê Banka ye. Ev xwe bina mala wan wek babik ta derniyasîn. Wek kurtkiriya babkû bûye, babik mala Necmiddîn bûye ev ê tenê. Min dît ez wek nivîser ev berhemê tenê jî hemî nehatîne belavkirin. Kesek divêt li hebîtin xwe li van kesên bilîmet û hozanvanan bikete xwedan. Berhemê wan ji berzebûnê rizgar biketin. Êkî wekî Husnî Bamernî ez bêjim ji ber ku tiştê nivîsî kêm bûne, şiirên wî jî zêdetir şairekê milî bûye. Şairên milî jî şiirên wan zêdetir dikevine ser zardevê xelkî, xelkê ji ber kiribûne. Min dît ev e erkeke ser milê min, ez wek nivîserek vî erkê rabim, vî şairî berhemê wî ji mirinê rizgar bikim. Yekem car pertûka Husnî Bamernî min ê xiste bazarî bi parîkariya dezgehê Spîrêz û gelek biraderan harî min kir em şiyan vê kitêbê çap bikin. Piştî ev kitêbe min çap bikirî Heyder Medînî êk şairên gelekê zîrek e yê Bamernî ye. Şiirên xwe hebûne û bedbextiya wî kêm şiirên xwe belav kirine. Hebîb birayê wî peywendî min kir gotiye em hez kin şiirên vî Beref mirinê ve neçin yanî buçî kabrayeke şiirê gelekê canê teyn û şiirên wî rizgar bin yanî bêhne çap kirin. Min bere xidayê pirêka Ebdullah Mala Hesenî jî ku erşîfekê gelekê can li def hebû salê pênciya û çila û şêstan nivêsî bû. Min dît ez ê şêm tiştekê dî ke min got ma buçî ez van şairên Bamernê hemiyê me gelek şairên teyn me gelek nivîserê başê teyn li Bamernê Herêkî berhemek li pişt xwe lê hindeka çend şi'rek li pişt xwe lê ne vana hemiya ez kemet nav pertûkekê de. Xweşbextane ez şiyam piştî mandîbûneka dirêj ev ê tenê hemî gel jiyana wan û kanê çi jê deran de hatîne behs kirin û şi'rê wan hemî bi nav pertûkekê de xirve kirin. Senterê vekolînan li Duhikê bo min xweşbextane çap kir û me xiste bazarê. Ehmedê Nalbend helwek ku min gotî Ehmedê Nalbend şairê devera Behdînan e em şanaziyê pê dibeyn yê berniyas e baxê Kurda pênc bergê teyn hemî kes niyas in em ê nadeyne niyasîn bes Nalbendê biçîk ji ber ku min di navê pertûka xwe dana şairên Bamernê ji Nalbendê mezin bû Nalbendê biçîk Nalbendê biçîk Xwedê ji razî tewfîqê Nalbend e. Evê eve jî ji binemalan nalbenda bû. Gotî min gotî ez navê te çawa binivîsim? Gotî wek şanazî bû Ehmedê Nalbend, Ehmed Muxlisî ku şairekî gelekî zîrek e û devera Badînan em şanazî pê dibein. Got ez hez dikim min bi nalbendê biçik de niyasîn. Yanî her twêrê de hingî ez sernivîserê govara rojnama çavdêr bûm. Me dîdarek gel kir û çendîn şiirê wî me li wêrê belav kirin û hindek di war de di rojnama war de me belav kirin û gelek edîdî de. Me li vê dirkê navê wî dana nalbend yanî wî got ez hez dikim navê min nalbend bîtin me li wê rê navê wî dana nalbend. Ez dê Şêx Yasiddîn her wek ku me gotî êk şairên Bamernê bûye kurê Şêx Baadînî bûye kurê nexriyê Şêx Baadînî bûye li devera Bamernê gelek şîndesên xwe hebûne yanî Xelk gelek başî behsê wî diketin, cudatir ji hemî şêxên dî. Ewî her zarokekê dîtiba, eger neçûba qutabxanê, neçûba medresê, mektebê digotê, da babetî firê ketin bo çi ewe kurê xwe ne firê kiriye medresê. Ev ew Ehmedê Nalbend di êk dem de bûne. Şi'rek navbera her du ka da li ser êk û du timam ken. Şêx Giyasiddîn ji ber ku Ehmedê Nalbend demekî li Bamernê nebûye Şêx Giyasiddîn şi'rekê nivîsîtin û bo Ehmedê Nalbend firê diket. Ehmedê Nalbend bersiva wî da şi'rekê bo Şêx Giyasiddînî firê diketin. Dê hewl deyn hindekê ji wê şi'rê bixînîn. Husa dibêjte Ey muxlisa Ehmed Emîn. Rîsê tu kiriye har û dîn. Çavê li te tarê kirîn dayî kirî umrê şirîn. Gotin hemî bê fayde ne, bo te nisîhet zêde ne, çunke li te rê diberze ne, tehlî linek te hingivîn. Tu taze bûyî li nav aqila, wek bilbilê li baxê gula, zor heyf e şip tî xafila, tu xwe bifiroşî wek qelûn. Li Bamernê zêdetir her wek ku me gotî tekiya Bamernê hebû, şêx hebû, şêxê tarîqetê hebû. Xelkek tat lê dixwand wek feqiyatî dixwand, dersê dînî dixwandin, şêxê mirîd hebûn. Gelek ev tenê ev in şi'r dinivîsîn. Ta wî demî celseka edebî hebû. Digot nê celsa edebî. Di vê dirkê di heftiyê de rojek ya terxankirî bû, êvariyek ya terxankirî bû. Ev şairê tenê da rîne xwarê li defê. Her yekî parçe şi'rek nivîsî an şi'reka nî heba şi'ra xwe digot ev ê dijî an şi'r temam kirin an heke berhemekî kî heba şi'ra xwe dinivîsî. Ez dê nike bûye parçekê şereka Şêx Yasidînê xîne. Min rastî Şêx Yasidînê rûlê hey Bamernê de me vê me nevêt cudatir şêxên dî taybetî li demê medresê û zaroka û kaça xelk handan biçin berev xwendinê biçin. Şaneka wî bi navê Şakir digel Seydayî dibêjît Xeyala rojhelatê em kirîn dêwan ew şeyda Umir çû çav li rê ma şev dirêj bû û nebû peyda Betalî û qisa û pir bêjî têr naken zikê birsî Gef û gor fayde naden lazim e kar û emel seyda Ilm qut dide cehle zeîfî pare şûlî diken Ne palê rûy tu sergerdan temaşê dawet û eyda. Edalet quwet e bêçare î zulm e li dinyayê wekî qurxî û çûçikê kêvrîşkiya di devê seyda. Te dît êk îtîzazê naketin evro li însanî girêda fîl çiya şeq kir ser û bin kir gire beyda. Here boçî dinalî ma çi êşe te melayê pîr cewab da got xeyala serbexwî em kirîn şeyda. Melayê pîr nasnavê Xiyasidînî ye. Her şairekî nasnavekê bi xwe danay. Xiyasidînî Melayê Pîr her car di mohiya şiirê xwe dana Melayê Pîr. Şiirên gelekê bi nav û deng ketine ser zimanê xelkî hewdê binivîza. Li Bamernê baxçek hebû. Ev baxçe gelekî bi nav û deng bû. Gul ji her cihekî heban ji ber ku me gotî bi rêka şêxî û xelkî ji hemî devera hatin ta ji Colemêrgê û Tirkiye û ji Ji Rojavayê ji hemî cihat hatine vê dirkê xelkî gul tînan. Bamernê jî zêdetir ciheke heş keyfê û zanînê û tiştê tosayê li heyn ev baxçe gelekî bi nav û deng bû. Husnî Bamernê şi'reke geleke can bi vî baxçeyê çêkiribû ez dê bi vê şi'rê xînim tiştekî gelekê can e. Hewdê di bin gwîza. Ew baxçê li bin gwîzan e ji merîfetê çêkirî Kulîlkê çend cihan e hemî lê cem'e kirî, bêhna gul û reyhana însan hemî mest kirî. Ew baxçeyê tu dibînî maşallah çî taze ye, wextê ku tu li nav turînî daim dêkê medhe ye, Xazî Xiyaseddînî li hemî kesa nef'e ye. Her kes ku hat nav bêhnê eser têda kir, ruhûm bûbûn her du çav daim medhê Xuda kir, gava lê dikevit xunav ewî sucdek eda kir. Hindî bêjim çi behs e, wesfê twî naîn me der, ew cinnetil firdews e, kesk û sor û al û zer, xudanê wî çi xews e, mi'ênê wî pêxember. Kulîlka nav xwe dabû, her êk bêjît ez a li pêş, ruhan cihê xwe rabû, êk newêrît bête pêş. Gulê xîret kêşa bû, gotî ey ruhana rengqirêj. Ez guleka gul bi nav im, tu bêje ka tu çend î, da em ez bi xunav im, Şahid Dawid Efendî, serhewa bi keyf û lav im, ezîz im ercûmend î. Ruhanê got ruhan im, tu esla her çûnîn î. Ez kulîlka baxan im, tu neşîl defm û rîn î, bo ber serê lawan im, tu herdu çava dibînî. Xena hate meydanê, kanê ew ez xwe razî, em dê çîne dîwanê, da hazir bîn nîk qazî, dê haveyne mîzanê, kî kunde yê dî bazî. Ca bigehişte malayî, navê wî dibêjim Osman, wî şaşka xwe badayî, li kîrê deynayî dîwan, helwêrê li nav xwe dayî, ez im serdarê hemiyan. Ez serdarê hemiyan im, êk nahête diyarî, bêrincî çend malan im, ka werin rîn nexwarê, xudanê meselan im, hewe deme hisarê. Rabû ser xwe Gulbihar, gotê ê tu çepelî, ê pişişkî xebersar, mala nînî tu delî, ma te nahêt bîra par bin pê çêla bedelî. Ez gula gul bihar im, hîn kulîlkê tirsî ne, bilind im kufî xar im, hîn bo min xilmetçî ne, ser binê xwe yê par im, hîn hemî nîçandî ne. Dar alînk û cem bel eşq her du jî deste biran e, caba wê da ho bi req, tilinga ber pêyan e, paşî gotê ya ehmeq qedrê malay bizane. Wan xurî bû Dawid Efendî, hîn her du jî denî ne. Bêhn wekî kulindî bila reng sor û şîn e, şertê bejin bilindî zêde dêmê rengîn e. Şwê ve hat qerenfil, ez vê çendê nizanim, Neîm tirş e hera sil. Ez ya kêm qet nadanim, de'wa dê çîte mîsil, layîqa maqîlan im. Ew binefşa binefşî, ew ê karê xwe kirî, topizê wê li bin kefşî, ka ew keçel û ew gurî, dê meydanê keyn hevşî, term û keleq ew mirî. Ew gulsora ifrencî, cinsirî û gulberoj, ew axift û bi qencî, bi dev kenî her beşoş, nê emî tiyê ti birincî, reng taze û bêhna xoş. Ji hemiya rabû pêrpîne, ew dibêne Stenbolî, qet esla ew çûnîne, boçî de'wayê vedikolî, tu ji nav hewtkê helîne, wê îrpehna rengxolî. Reîsek jê sora ve, ew jî hate nav şerî, efendiyekê bi nav e, fêsekê sorê li serî, kulîlka kir bo rave, barî kella enferî. Kulîlka kir tekbîre, hilo rabin da biçînê, ser kulîlkê pişkwîre, wî kir karê revînê. Cihê wî kir bin şîre, ew pêk ve rabezînê. Ew ê dixwazît emanê, yê dibêjît mekteplî me, Emîn Efendî kanê, nê ez pismamê wî me, bi nêr nefês û nîşanê me'limê gundî me. Ew sîsina reng zêrîn, simbil wekî pîroz e, dibên dê şerî helêxîn, li meydanê keyne toz e, Seroka hemiya Emîn ya me û ewan kevne doz e. Em dê bîne berahî, li merkezê rîn nexar, dê kên zikrê îllahî. Iznê Rebbi Cebbar bo me ye paşahî yê dî hemî xizmetkar. Sual kir bo ji mîsile kî ji wan dê bîte emîr, hukimkere bilbile ew hatî deste şîr, me'şûq bi min her gule yê dî hemîn bûn êxsîr. Nêrgis hat gel wê şev bû, li wêrê bibû qîl û qal, meclis ji bêhnê tijî bû, Husn Yusuf bû heval, de'wa jî bi destî veçû. Ziblîl bin bikin her sal. ye, mala Necmiddîn ye. Mala Necmiddîn Babik birayê Husnî Bamernî ye. Birayê Husnî Bamernî ye ev ê şairê milî. Ew mala xwe de ev e êk ji mamostayê gelekê zîrek bûn. Bes evî şiir erebî nivîsîne. Şiireka geleka navûdenga hey bi her baxçê Şêx Yasudîn ya nivîsî. Ev e tementir bûye geleka Bawernameyê ji destê vî wergirtîn gelek malayê yê dibûne mala çêdibît min ke di jiyanê de nemabin ji ber ku yê kevn e. Erebiyê bi zimanê erebî gelekî zîrek bû. Birayê wî Mala Ebdirehman ji ber ku birayê wî jî şair bû. Ji ber ku têkeliya wî bo çûna Îranê û ewîdiyê ewî şair bi farisî nivîsîn. Husnî Bamernî jî her birayê wî bûye. Husnî Bamernî şiirên xwe, şiirên wî zêdetir şiirên milî bûne. Di hozanvanê Kurd de me li amaje pê dabûye jî Saxdi Bahadîn Amedî wekî nivîserê Kurd gelek şairên Bamernê di pirtûka hozanvanê Kurd de înayne. Husnî Bamernî jî dema gotî nivîsî Husnî Bamernî kurê Mela Ehmedê Bavkî ye. Yanî ev yê bankî ye. Ev vêca çi xeletiya îmlayî bî çi Ew cihê wî jê veguhastî yan nivîsînê dema veguhastî şaşiyeke peyda bû yê bo banka hatiye hesabê. Banka jî gundeke li nêzîkî Bamernê navbera Zêwê û Bamernê de. Me li Bamernê gelek şair û rewşenbîrê dî hene yê di vê gavê jî wekî şairên vê şiira nûxwaz nivîsin, şiira azad nivîsin wekî Mehsû Qoçanî, Deyka Dalyayê, Nîşan Bamernî, Ebdurehman Bamernî me gelekî dî hene ev ê di pirtûkên Ji bilî evê di pertûk nayê bes dema di vê pertûkê de 11 şairên klasîk nivîsîn 11 şairên klasîk jî devera Badînan ne tişekê kêm e 11 şair gelek in. Vê dirkê ev şiirê tê de nivîsîn bo nimûne Ehmedê Nalbend çar jin hebûn û dema jinê twî mirin û an çi Ehmedê Nalbend kurek hebû dema kurê mirî şiirekê pêçê ketin wekî rêta Baxê Kurda da ku pêç bergê şiirê twîne çend cihekan da şiir nivîsîne bi erebî nivîsîne. Abdullah Mala Hesen jî ku êk ji wan şairan e, şairên Bamernê ku çend şiirê can hene şiirek nivîsiye yanî ew ew dibêjîtin dema ez carekê min seredana wî kirî û min pertûka Husnî Bamernî çêdikir. Min hewl da ku ez hindek şiirên Husnî Bamernê bînim. Min dît di nav destxetê wî de çendî şiirê dî hebûn. Yê di nalbendî hem yê yê devera Badînan giştî yê di Bamernê jî gelek hebûn. Ji wana jî Husnî Bamernî bû, Mala Necmiddîn bû, Mala Ebdirehman bû, Fexrî Bamernî bû ku mixabin Min diviya min Fexrî Bamernî jî wek şairek kiriba di nav pertûka xwe de bes ji ber ku çi kes wek riviş dîf nemabû ku ez biçêm jêderekî yan wênekî wî bi dest min bikevîtin ez bikeme tê de ez neşiyam wê bikeme tê de. Min got da bizivirîne ser şiira Ehmedê Nalbend dema bi şiirê kurê xwe dinivîsîtin. Ebdullah Mela Hesenî ral bîtin wê şiirê bica ew jî pêrê de bû dema min dîtî Min gotî eve şiira nalbendî ye ji ber ku tozanvanê di Kurd de hatî. Gotî nexir eve ya nalbendê nîne. Rastî jî tozanvanê di Kurd de şiir bêserûberî jî hatibû nivîsîn. Hindek peyvên erebî jî çibûne tê de. Yanî mirovî zanî faydeyê ji du sê şiireka kirî. Ewî şiir gotî min şiir ya wergêraye ser zimanê kurdî bes wergêraneka bi ruhî yanî min destkariya tê de kirî. Ez hez kem du sê rêzeka di vêrê de behs bikem. Dibêjî te. Mir kurê min, sot dilê min, şikest milê min ji ber kurî. Xav bû pê min, çû ruha min, wey bela min, kur mirî. Kur kulîlk bû, ter û şîn bû, bakê hîn bû li ser dilî. Ew ronahî, ew bînahî, ew sînahî, çû firî. Çavê tarî, şîn û zarî, dîn û harî, ewilî, mest û dînî, gav û hînî, bi şev û roj û tazî û girî. Ji ber ku şiir ya dirêj e ez tenê dê li di mahîka şiirê xînê ji ber ku her wek ku me gotî me amaje pê day her şairekî nasnavek hebû diviya hez dikin wekî nasnavê xwe bi peyvekê biçîte tê de da dema êk lê zivirîne lê din da bizanîtin ku ev e şiira wî bûye. Ebdullah Mala Hesenî jî ki nasnavê wî Ebdê Xwedê bû. Dima yekê jî wisa dibêjîtin, Yê bi sêjin bû, dilê kom bû, rohn bû, her du çav giya ter bû, çawa zer bû, ji Ehmedî umêd birî. Ebdê Xwedê kire Kurdî, ev risaa Ehmedî kir diyarî li ser mezarî paşê ku Ehmed mirî. Ebdê Xwedê jî her wekû me gotî nasnavê wî bû. Ji bilî Evdilê Mala Hesenî me çendîn şairên dî hebûne ku me di vêrê de behs kirî wekî Mihemed Elî Tovî, Heyder Metînî ku şairekî gelekî baş bû û êkem şaire jî di wextê xwe de hesteka neteweyî hebîtin şiirê wî bixîne behsê jinan diketin, behsê zibarê diketin, behsê pêkvejiyanê diketin, behsê kurdayetiyê diketin yanî her tiştekê hizra vî ne bes hizreka ayînî bû, hizreka komelatî bû, berovajî hizreka neteweyetî bû, şoreşgerî bû, hişyariyeka neteweyî Di nav şi'rê wî de heye. Se'dullah Husên Bamernî şi'rên wî vê dirkê de hene. Wî jî şi'rên baş li dev xwe hêlene mixabin em ji ber ku mala wan gotî em dê hewl deyn pertûkeka taybet bîtin berhemê wî ve me tenê du sê şi'rek kirîne di virê de wî zêdetir alet odê lê da. Awaz digotin, şi'r bi dengê xwe digotin, çendîn stranê bi navbandengek hene ku ji peyv û awaz û gotinên wî jî bûyne wekî strana Cana min tu rewşenî ku stranbêjê Kurd Şivan Perwerî gotîn. Ji bilî wê jî her wek min gotî Seyda Salih Yûsivî Nalbendê Biçûk Bamernê bi xwe ji bilî vana jî me çendîn şairên dî hebûne, şiir nivîsî bûne bes ji ber ku yan şiirên wan a sadetir bûne, zimanê wan gelek zimanekê bihêz nebûye, dariştina wan dariştineka baş nebûye. Tenê ev ê şiyan cihê xwe ser zarê xelkî bihêlin, şîn tiblên xwe bihêlin ku Xelkek navê wan a bizanî tu şi'rên wan a ji ber ketin her eve bûne evêt me di vê dirkê de gotîn. Bamernê lê şeş mihel in, çîmen û bîstan û gul in, her dema çav ruh in zil in, seyr û keyf û xweşî dil in, digel tu Bamernê bibînî. Seyr û keyf û wan tê de zor in, li keyf û seyrana nabor in, li nav kulîlkê spî û sor in, pîremêr tê de bi spor in, digel tu bamernê bibînî. Hemî seyran xweşîn e, çîmena reng sor û şîn e, gulê di nav de alozîn e, dê were di nav de birîn e, Dema tu bamernê dibînî. Digel tu rûniştî narabî, çunkî her dê li nav gula bî, li vê dinê dê bê bela bî, dilxweşî her yê çawa bî, digel tu bamernê bibînî. Were da biçîne vî gundî, bifikire li ser zîrê bilindî, rast bêje bê fêl û findî, dê bêjî xwezîya mezin bî, digel tu bamernê bibînî. Kanî sêlê dihêne xarê, ev giyayê girtî xîsarê, her dema heslê biharê, havînê li heyva adarê, Gel tu bamernê bibînî. Mekteb nav gundê jêrî, ew qeşîl û çiya dêrî, were tu pêş vî bajêrî, li cam û mizgefta binêrî, digel tu bamernê bibînî. Mihela jûrî gelî bû, her bihara tê de nûî bû, her dema keyfxweşî bû, av û fêqî li nav tijî bû, gel tu bamernê bibînî. Gwîzê cindî li binê metînî, gel tu êvarî birînî, qehra dê ji dilî hilînî, vî demî vî fesl û hînî, gel tu bamernê bibînî. Binda kevrûkit mîrûn e, têkda ew kanî ew cûn e, seyran melwêrê herûn e, seyranî qewl 22 ne, gel tu bamernê bibînî. Binda milketa necîba, werne pêş keyfa ecîba, fêqît ava tezîba, Milket û fêqiyê welî ba digel tu bamernê bibînî. Cihê Tahay û Xilamî, xelkî xwe şuştî ji heramî, çay û fêqî gel teamî, ma qîl û feqîr û amî, Gel tu bamernê bibînî. Sedila Hisên Bamernî êk şairên Bamernê ye ku di vê pertûkê de me behs kirî gelek şi'rên ciwan li paş xwe hêlayne. Sedilay ji bilî ku dest nivîsîna şi'rê de hebû amîrê odê dijenî selîqet danan, awaz bû danan çend stranên xwe li êzgê dengê Bexda tomar kirîne bername kîngê li wêrê hebûye. Stranên wî gelek stranbêjî dî yên gotîn. Se'dila ji bilî wê jî giya û dermanan da yê şareza bûye. Pertûkek heye bi navê giya û derman. Her vê pertûkê de her giyayekî wênê wê hatiye çêkirin, bi destê hatiye çêkirin. Dîsan mifayê wî giyayî kanê çi bûye. Xelkî pisaqiya wî xelkî gelek cara seredan kirin evê Kolesterol heba, zext heba, arîşên gedey me'dê heban, çûne defî dermanên kurdewarî jê digotin. Em dê parçekê ji şi'reka wî xînîn ku di vê pertûkê de me nivîsiye. Bila min şunîka zanî ku evîn xilas bû, zîndan e bû min xanî, stêra geş li min ava bû. Êdî min bes e canî talan li evînyê rabû. Serê çiya befrê lê kir dîndarî belk werandin. Dilê min girt û jê kir evîndar ho arandin. Bêhna baranê lê kir were pêş dilê kun kun. Xwezî min tu nedîtbay çil dilê birîndar bikem Avriyê xwe li min bidebay dilê çerwan kul û xem Min bes e ji vê jîna may êdî evînê nakem. Dumayî xatirxwestina wî yan malavayiya wî li şeva 29 êk 2006ê bû ku wexera dawiyê kirî Xwedê cihê wî û hemî şairên dî bikete behişt. Ev rêportaja Kurd ev demê nûke em hîn pêk ve kurtiyek bû li ser şairên Bamernê me tenê aliyê rewşenbîrî girt. Hêvîdar im em şiya bîn wek şairên Bamernê, şairên devera Badînan tewab deyne niyasîn û her dixweşiya de bin.